Daxuyaniyekê de Serokatiya Tirkiye roja çarşemê belavkir Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û hevşanê wî yê Amerîka Donald Trump di pêwendiyeke telefûnî de li ser daxwaza Trump encamdana civîneke dualî roja sêzdehê vê heyvê li Washingtonê tekeskirin û got ku her du serokan pêwendiyên hevbeş di navbera welatên xwe de û hejmarek dozên herêmî gengeşekirine. Ji aliyê xwe ve Serokê Amerîka got ku wê pêwendiyeke pir baş li gel Erdogan encam daye. Her wiha amaje kir ku rewşa Kurdan û karê niha li ser sînorê Kurdistana Sûriye bi Tirkiye re û kontrolkirina çekdarên Daişê li gel Erdogan gengeşekiriye. Derbarê civîna Erdogan û Trump rojnameya Hurriyet ya Tirkiye li ser zarê Erdogan vegihest û got ku li ser daxwaza Trump berê xwe bide Amerîka û dê li gel xwe nameya Trump ku beriya operasyona leşkerî jê re hatibû şandin bibe û bersiveke li gor wê li Trump vegerîne. Rojnameyê balkişand ser wê yekê û got Erdogan di civîna xwe de li desteya navendî ya Partiya Dad û Geşepêdanê derbarê nameya Trump got ya rast me bersiva guncaw bi awayekî meydanî da Trump û me guh neda naveroka nameya wî wekû amajeyekê bi naveroka nameya Trump ku li gor Erdogan gotinên nexweş û tund û dûr ji karê diplomatîk li xwe digirt. Roja nehê Oktoberê beriya destpêkirina operasyona Tirkiye Koşka Spî nameya Trump ji Erdogan re belav kir ku tê de gotiye Erdogan were em bigihên rêkeftineke baş. Tu naxwaze bibe berpirsê kuştina bi hezaran kes û ez jî naxwazim bibim berpirsê roxandina aboriya Tirkiye û ez ê wisa bikim. Her wiha di nameya xwe de serbar dike min pir hewl da hin pirsgirêkên te çareser bikim. Cîhanê ji xwe bêhêvî neke tu karî rêkeftineke bilind encam bide eger tu biryeka rast û mirovî çareser bike. Dîrok dê bi çavekî baştir lê te binere û eger tiştine ne baş çêbûn dê weke şeytanekî lê te were nerîn, ne hişk be û ne ehmeq be.